Belê temaşevan hêja li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim her du mêvanên xwe, Doktor Ridwan Badînî akademînas ku li vê derê li stûdyo me re amade ye. Her wiha di rêya Skypeê birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Doktor hûn her du bi xêr hatin Doktor Ridwan ez ê ji cem te dest pê bikim. Destpêşxeriya ku hatiye ragihandin em dixwazin tu bi hûrgulî ji me re behs bikî ka ev destpêşxerî çi ye? Çend alî tê de beşdar? Spas. Baweriya min dê destpêşxerî giring e ji du aliyan ve ji bona Kurdan. Yek ji ber ku cara yekê ye li hemû ser asta hemû Sûriye, ser asta bi taybetî ji li aliyê em bêjin opozisyonê ve cara yekê ye komelek Ereb Bi regeza xwe ereb û ji hemû wek bêje wan pêkhatî dîtirî Sûriye go federaliyetê qebûl dikin ji bo Sûriye wek sistêmekî dahatû. Ewa tiştekî gelekî gelekî baş. Ya dê dua em ji aliyê em bêjin naveroka xwe jî dê cara yekê ez bi xwe yekê bûm li wan kesanê ê go me ew siyaxet ew ew wek bêjê deqe ew tekst daraştina wî me kir. Me cara ewil me twanî bû ne hêsan bû teban bes me karîbû çend em bêjin têrm çend mustelehê zor giring ku amaje dike bi hebûna Kurda ser axa xwe yî netewî ser axa xwe yî mêjûyî ev ev layênê di dwa bû ê giringiya vê destpeşxirê destnîşan dike. Baweriya min de heger Helbet piştgiriyek baş jê re peyda bû. Jimarek mezin ji navên mezin ku di opozisyona Sûriyê de cihê xwe digirtin berî na û anha jî di gelek em bêjin mefasila de cihê xwe digirin. Û ji aliyê dîtir jî ji aliyê pîşeyî jî di kesên bi navûdeng him wek hizirvan wek em bêjin roşenbîrê bi navûdeng him aborînas him hiqûqnas him ragiyandenkar. Çend in hejmara wan doktor? Kesê êgo bi piştgiriya êgo dest pê kin wek bêje hey'a am zêdeyî du bûn, 203, 204 kes bûn. Bêguman Kurd hejmara wan eger. Hejmara Kurd zor baş bû û hîna jî teqrîben cara ewil meselen dora sîdê 20% Kurd in. Eva hanê hem ji aliyê em bêjin destpêka wê di nav hey'a am de û hem jî di nav em ê emana am, emana giştî de û niha jî di emana tenfîzî de dîsê nisba Kurda kêmî bîstan nîye. Tiştekî gelekî dilxweşkar e. Baş e aliyên tê de beşdar bi tenê ser bi opozisyona Sûriyê ve ne yan jî serbixwe ne yan jî alîgirên rejîma Sûriyê tê de hene? Na, qet alîgirê rejîma Sûriyê tê tune ne. Piraniya wan wek min got em bêjin madiyekî wan, rabirdûyekî wan ê siyasî heye di opozisyona Sûriyê de di postên berz û bilind jî de bûn. Yanî endamê anha jî endamê Lijna Destûrî çar kes bi me re ne. Endamê Lijna Destûrî ku hatin destnîşankirin. Endamê çi dibe heyet tefawut. Kurd in yan tê de Kurd tune? Na, na endamê Lijna Destûrî Kurd tê tune wek anha berî niha hat gotin tenê du Kurd hene. Ebdulhekîm Beşar, Doktor Ebdulhekîm Beşar û Kamîran Haco ne. Bes ê ku di endamê vê Lijna Destûrî nav me di çar kes hene. Navê wan anha nayê bîra min. Zayîden endamê heyet tefawut. Sê heb hene. Wek min got yanî kesin ku ne dereca du da û sisiyan ji aliyê giringiya hebûna xwe de. Ev hanê dilxweşkar e. Hemûyan li ser federaliya Sûriyê li hevdû kirine. Hemûyan pejirandine, pesend kirine. Wekî Sûriya dahatû, Sûriya siberojê wê federalî be. Ev han wek min got cê gelekî balkêş bû û ew bû ê ku nuqta a ku em giş kişandin ber bi vê destpêşxeriyê de. Baş. Doktor li gel min bimîne. Birêz Fuad eger tu dengê min dikî çima di vê demê de ev destpêşxerî hate ragihandin? Eger em vegerin rêkeftê di 24 ê mehê de navarok hate belavkirin, beriya wê bi rojekê di 23 mehê de Komîta Destûrî hatibû ragihandin. Çima di vê di vê demê de destpêşxeriyek wiha giştî hatiye ragihandin? Silav û rêz te re û ji mêvanê te Doktor Ridwan re û ji temaşevanê hêja re. Ez karim teb'an Doktor xweşik şirove kir lê du sê xal ez karim dîsa tekîd bikim yanî cara yekê yê Gelek ji muarada erebî difikirin derveyî sindoqa ev heşt sal gi muarada têd kar dike. Yanî me ev mewdû mefhûmê federaliyê me terh kir tê bîra min û min bi xwe terh kir di riyada yekê de û di riyada du da de û hevalê me yî din jî terh kirin ê bi me re bi carekê kesî li me guhdarî nedikir û didîtin inu mucered nêzîkî vê gotinê bivin evaya manayê perçebûna Sûriyê. Mixabin heta anha gelek komîtê muarada Hîna di wê baweriyê de ne wek Heyet Tensîq, wek Îtîlaf, wek Qahîre, wek Heyet Tefawud nerînê xwe hîna neguhertine nêzîk nebûne gi di nav hevdû de çîk bikin. Ya du da a gi herî giring gi gotin inu Sûriya dewletek gelek netewa ye û miletê Kurd li ser xaka xwe ye. Ev gotina miletê Kurd li ser xaka xwe bû sedema geleka xwepşûn dida û ev gotin sibê wexta em pê iqrar bikin yanî em bên erê sibê heqê wan heye wek mafê çerenûsî gikaribin doza perçebûnê jî bikin taleba mileteke li ser erdê xwe. Ev xaricê derveyî ew tapage li ser me danîbûn. Ji ber vê yekê a din ez bêjim yanî ev meşrû ereb pê rabûne lê berî 23 û 24 a berî wê 15 riya ev guftûgo dihatin kirin yanî. Di baweriya min de ketine baweriyekê ev kesanê raştine vê projê gi Sûriya dewleta merkezî nema vedigere û Sûriya anha perçe bûye. Ev rengê federaliyê Sûriya ki îttîhadî nahêle Sûriya perçe bive bi vî rengî bi eksa tefkîra ê din ge nû ê doza federaliyê bike doza perçebûnê dike. Ev bi eksê wan difikirin û heger em nerin federaliyê Sûrî Tu carî venager dewleta merkezî Sûriyê perçe bibe. Baş e, gav li ser devê wê çawa werin avêtin birêz Fuad? Bes ez vê yê temam bikim. Doktor got serê 20% Kurd in heta îro serê sedî ji 28 heya sîhî Kurd in. Lê em di binya bîstar em ê qebûl nekin. Yanî mumkin e ana ereb zêde bibin lê di binya bîstar re em ê qebûl nekin wek Heyet Tefawud wek çî ke yanî ev tecrûbe bi me derbas bû em ê jê fêdê bikin dibê em vê nisbê biparêzin. Pirsa te yî din baş min negirt tu kar vegerînî. Min got li ser zeviyê li ser erdê wê çi hûn ê çawa gavan bavêjin? Yanî anha bi rastî wek projakê rikberiya Sûrî daxistî erdê. Kurd kesê rikberiyê kesek li ser erdê tune ji bo ku tu zanibe. Ne Heyet Tefawud li ser erdê heye û ne Îtîlaf li ser erdê heye. Îtîlaf wek donê di simbêrê xwe de dibe wella hêzê me hene li ser erdê. Ez çar sala di Îtîlafê de mame yek ji wan hêza li me gudarî nekiriye. Kesek li ser erdê tune, ne Qahîre, ne Mosko, ne yê. Em jî, ev jî meşrûekê ew ê tefaul bibe dibê di nav miletê Sûrî de, di nav van dewletê mijûl in bi pirsgirêka Sûrî û di baweriya min de ew ê baş li ber bisekinin. Wek hûn dizanin meşrûê distûra Rûsî nêzîkî vî meşrûî ye yanî û di 2018 de ewla wê 23 Kanûna 2018 ew grûpa biçûkî gil Barîsê rûnişt Amerîka, Fransa, Brîtanya, Siûdiyê tiştekî wilo gotin û divê meclis eqalîm hebin lê zelal nekiribûn. Ez dibêjim ev meşrû Mewdûîyeta wê û waqiîyeta wê tê stendin ji rewşa gemtêr derbas dibin. Eger piştgêriyek van dewletê xwedîhêz di pirsgirêka Sûrî de gi hebe, ev meşrû ro bi ro wê mezin bibe û fire bibe. Û na gi ew piştgêrî tune be, ew ê bimîne meşrûek di nav miletê erebî de guftûgo bibe, xelkê li ser ana gelek ketine guftûgoyê ser vî meşrûî di nav ereba de. Heta hinek Wan tumebar dikin bi xiyanetê û çûn perçebûna Sûrî. Lê bilmuqabil hinekî dijî tenerî tên dibê me jî têxin hundirê vî meşrûî, em jî bawer in bi vî meşrûaya ge ev çareseriyeke ji rejîma Sûrî re. Ez dibêm gavek di rêke rast de yê tevî Gelek xulekê me li ser hene wek dibê mulahezatê me li ser hene lê em îro naxwazin têkevin wê nakokiyê. û ev meşrû bê beravêtîkirin û her yek here mala xwe. Em em ê piştgêrî bin ge em bi ser xin vî meşrûî. Baş e. Doktor Ridwan, armancên destpêşxeriyê çi ne, girîngiya wê çi ye? Armanc hatine destnîşankirin. Berê her tiştî silavê min ji mamosta Bavê Behzad re. Bê bê sûret ew tenê bi dengê îro. Mixabin ne mişkile yî. Yanî giringiya wê di nav wan xalê ê ku di deqa, di teksta destpeşxeriyê bi xwe dihatine. Ew teqrîben ê me zêdeyî piştî gihat nivîsandin bi reşnivîsa xwe teqrîben deh roja her roj em ji saet dehê êvarê bi şevê heya yek du dê şevê me nîqaş dikir. Yanî ewana pir alî ne. Programek têrê nake me re giştekê şirove bike. Lê wek bavê Behzad jî got bi giştî pozîtîv im. Bi giştî neqireyek bilindtir e ji hemû wan projeyê ku dihatin guftûgokirin yan dihatin belakirin nav muarada Sûrî de. Hîç di seqfê wê hîç ti kesî dîtir berî niha negihene vî seqfî nisbet daxwazê Kurdan, nisbet wek bêjin kêşa Kurdî. Ji evana bi xwe wek bêjê giringiyekê taybet in, giringiyek Heta li gor min mêjûyî yanî cara yekê di qonaxa em bêjin hemû qonaxê borî de hinek ji ereban, roşenbîrên ereban, roşenbîrên bi nav û deng, roşenbîrên kesên xwedî em bêjin mekanet û menzîlak taybet di nav muaredê de yanî îhtîram û rêz tê girtin ji gotinên wan re. Ji ber wilo eva hanê wek dibêje cihekî taybetî ya dîtir çi bû te got? Aliyên navdewletî yên ku hûn bi wan re danûstandinê dikin, heta niha aliyek em bêjin zilhêz yên ku bi bandor li Sûriyê piştevaniya we kiriye, piştevaniyê vê destpêşxeriyê kiriye. Ev li ser asta ne destpêşxeriyek gelêrî, şebî ye. Ev destpêşxeriyek roşenbîrî ye. Yanî heta ku em bêjin wek ana dîse Mamosta Fuad got, heta ku ser erdê jî em bêjin, Ew heykeliyatê wê neyên duristkirin, ev bi xwe astek bilind jî nîqaş e. Nîqaşek him hizrî ye, him roşenbîrî giştî ye û di wê arasta ku Kurd dixwazin. Yanî evana tiştê ê ku wek dibêjin nîşanê xweşî û başî û qenciya em qenciya em bêjin layenê pozîtîv ê vê destpeşxeriyê ne. Baş e, helwêsta rejîmê bêguman wê rêgiriyê bigire. Wa helwêsta rejîmê berçav girtiye? Bêguman em giş bi awakî rastixwe bi dudilî em daxwaza rûxandina rejîmê dikin. Yekek li daxwaz yekek ji wan punkt wan xalê ê destpêşxeriyê ew e ino yekser destpêkirin bi avakirina Sûriya Federal yanî em întizar nakin ranawestin heta ku rejîm bikeve Yanî hinek em bêjin çareseriyên çêbebe. A me ew e wekî yekser ji ji piştî ku em van îcraatê em bêjin rêxistinî temam bikin, qerar ew e, biryar ew e ku ê me em îlan bikin. Yanî li ser erdê ew cihê ku munasib e, ew cihê ku guncaw e. Meselen berî niha gotina Idlib li ber dihate bikaranîn ser zimana bû. Lê me bi xurtî em dijî wê sekinîn û me Wek bêjê guhertin di nav wê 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 xalê de çêkir. Pirsek me derbarê Idlibê de jî heye lê hema niha tiştekî ji wê girîngtir doktor di li gorî destpêşxeriyê çar herêm hatine destnîşankirin, Bakur, Başûr, Rojhilat û Naverast. Bakur bêguman herêmên Kurdî ye. Pirs di vir de ew e gelo Efrînê wê li xwe bigire yan wekû çawa herêma aram bi tenê ji Kobanê heta Cizîrê ye? Di rapora we jî dihat ême me got teqsîm yanî dabeşkirina herêman wê nebe bi awakî em bêjin çi bêjin ser esasekî qewmî netewî be wê ser esasekî coxrafî be. Lê di wir de jî me gelekî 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 hewl da min û çend biraderê di ê got Di lijna siyaxa de bûn. Me got evaya gerekê rêzê bigire, teqdîrê bigire, wek bêjê muraata kêşeyê hevbeş ê seqafî. Mebesta me jê ew e wek bêje heger Kurd tenê li aliyê rojhilat bin, Kurd li aliyê rojavayê çemê Firatê jî hene. Îja eva han temamen eyn ji bo wê bû. Me got eva han vekirî yanî me hewl da bi wan mustelahatê ku dihatin Bi kar anîn di nava tekst de me dayî qebûlkirin wekî kurd hene mafê wan heye ge hirmoniyek. Tenasiqek em bêjin hinek ji ji wan em bêjin muqawematê ê ku qewmî ê Kurda cîbicî bibin di vê destpêşxeriyê de. Ewan gotin, teban israr jî dikirin ino eva hanê gerek ne ser esasekî netewî yan jî tayfperestî be. Lê me jî di eynî wextê de me hewl da, me bi wan gotinê ê ku me îzafe kir, me hişt ku mumkin bibe ew aliyê dî jî tev em bêjin herêmê Kurdî be, herêmê Kurdî kiştik yek parçe be. Baş. Birêz Fuad, xala Efrînê ku niha gelek tê behskirin, xala Efrînê hûn ê çawa kar li ser bikin ku hûn tevlî herêma Bakur bikin? Ji xwe yanî heta anha herêma Bakur û a Rojhilat û Rojava nehatiye wek dibê sînordan. Û me jî nexwest em anha têkevin vêya ge em têkevin bi hevdû re tenaqudekê û doktor xweşik şirove kir ge em ji ber hevdû rabin. Ji ber vê yekê jî yanî ew xala ge doktor got ge divê Ev herêmana bên avakirin rewşa seqafî û civakî û aborî bê moraekirin ew Efrîn di wir de yê. Ya du da em ê ne ji herêma em ê kar bikin ge em ê ne ji herêma Rojhilat bin. Em ê ji herêma Bakur bin ge ji Dêrik heya Efrînê û me tekîd kir jî ji wan re Ev cografya me me du cara perçe nekin yanî em qebûl nakin bi vî rengî. Fe ev heya me hiştiyê dema bê û li cem me di naverokê de derbas bûye û divê muraa bibe warê wanî koltorî û û rewşenbîrî û îla axirî. Em ê bişixulin di vî warî de û heta em ê doz bikin navê heremê ge bêtir nêzîkî mesailê kurda bin yanî. Lê ez dibêjim yanî ev ev pirs hinkî zû yî ji dema wê re. Heger ciyê xwe girt veya û bû projeya Sûrî merê karibe gelekî bajo di vî warî de. Îro hinekî zû ye. Lê em wek kurd evanê em tê de, em bi hevdû re bi yek nerîn nabe Efrîn ji Kobanê û Qamişlî cûda bibe û em ê di ber vê gaya de kar bikin yanî. Baş e. Li gor daxuyaniyê ku paytext dê Idlib be, yanî gelek pirs dikin ku çima Idlib ne bajarekî din? Li ser vê mijarê hûn çawa rawestiyan birêz Fuad? Ew çû xuya yê naveroka gi gihaştî te a a a ewil e. Wê çaxê wan ew naverok derxist lê piştî nûnerê me Kurda Doktor Badînî û hinekî din hevalê me Welîd Ebdilqadir, hevalê me Mihemed Elî Paşa ev her sê. Birêz Fuad ji ber ku hûn bûn rêgir ev nav rabû. Ev nav rabû û şûna wê ke tiştekî diketê. Eno eger giwarek hebe û alîkariyek demî û zemîn hebe em ê li wê deraya îlan bikin. Idlib bi gişî ew xala hefta giş jê rabû şûna wê tiştekî diketê. Baş e xişteyeke demkî yanî cedweleke zemenî ji bo destpêkirina karê we bi şêweyekê aktîv hatiye destnîşankirin. Em anha komîteyê xwe çêdikin. Em anha wek dibê bi erebî dibê muessesatê wê em çêdikin. Kengê ew komîta siyasî û a derve hat hilbijartin ew ê projakê ji xwe re deynin û li ser kar bikin. Baş e. Hîna me temam nekiriye. Belê. Heta çi radeyê hûn umîd û hêviyên xwe di vê projeyê de, di vê destpêşxeriyê de dibînin? Me got yanî ev proje a me ye. Ev meşrû Kurda ji 2011 û 2012 Kongrê Encûmena Niştimanî de rakir û çareserî ji Sûrî re di warê federaliyetê de ye. Me kar dikir pêk nedihat. Wexta gi îro çend rewşenbîr û siyasetmedarê Ereb rahiştin vê projê em ê alîkar bin bi wan re gi ciyê xwe bibîne yanî. Heta îro tu karê wek divê tê xwestin kar di ber de nebûyî lê em ji ber ge em hîna di rewşa avakirina wê de ne. Me avakirina komîtê xwe yê ê ge kar bikin hîna me sazkar nekiriye çi di warê qanûnî de, çi di warê siyasî de, çi di warê derve de, çi di warê hundir de, çi di warê civaka sivîl de, çi di warê pîrekê de gelek kar tê xwestin em anha li ser Kar dikin ke em van komîtana çêkin û her yek projeya wî hebe û çawa kar bike yanî. Baş. Doktor heta çi radeyê heman pirs ez dixwazim ji te jî bikim heta çi radeyê ev proje ev destpêşxerî hûn bi hêvî ne ku bi serkeve û neyê pûçkirin? Baweriya min de gerek heger pirsê me re bi awakî di bike. Gelo kesekî dîtir ji nav Sûriya, ji nav opozisyona erebî a ku erebên bi regeza xwe piraniya wan tiştekî dîtir ji vê baştir pêşkêş kiribû? Na. Îca ême em wek dibêje yanî got tişkî wa tune ba jî wek ana dîsa bavê Behzad got Kurda ev dixwest. Lê îro gava hinekî di pê re dibûne, berî me destpeşxerî bela kirin, ê me em jî xwedî lê derketin û me jî hewl da em ê xwe xalê ku em bêjin daxwaza me ron dikin, eşkere dikin û diçepsînin, wan xalana zêdetir bikin di nav vê destpeşxeriyê de. Ew aliyê ê ku dudilî tê hebû, ew aliyê ê ku wek bêje hinekî metirsî tê hebû, mesela herêm çêbin tenê ser esasekî cografî, iqtisadî, serewat û samanê wê tenê li ber çav bê girtin, wê kêm bihata. Îja hebûna me tê de serrast dike, baştir dike. Di wê arasteyê di pêş ve dixîne, a arasta ku wek berjewendiyê me li gelê wê bêne cîbicîkirin. Yanî tê wê wateyê ku sîstema herî baş Ji bo Kurdan û ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê di Sûriya pêşeroj de federalî ye. Ne, yanî ême hêviya me ew e. Cara ewil bê tehefuz, bê dudilî hinin ereb, bi regeza xwe ereb, em bana ême dest me ev destpêşxerî çêkiriba, bawer bik du duê ereb belkî nehatina te me nebana. Ana ême ji me re rê vebû. Ji me re derî hatin vekirin, ji me re ew hewaciz neman. Em gava lê xwedî derkevin tiştekî pir tebîî ye. Em a xwe tê dibînin. Em wek bêje refleksiyona xwe di nav wan wan xalê destpêşxeriyê dibînin û ew pir tiştekî pir tebîî ge em hîn bi bi wek bêj bi hêzek zêdetir û bi dilgermiyek baştir û xweştir em nêzîk bibin. Ji ber wilo jî wek ana dî sibavê Behzad got ji mara me tê de cihê dilxweşkariyê ye. Yanî li hîç şînekî tir li ana te dî meselen komîte a konstîtusyonî, lijna a destûrî çiqas e kurdî hene. Yanî eger tu vê li ber çav bigire Federalî red kir. Duh ragandin federalî red kir. Ême zen ew potansiyel heye li pêşa me. Ew tişta yanî welew wek me got anha em di di Qonaxa dirûstkirdinê de ne, qonaxa amadekirina em bêjin hemû edebiyatê xwe yî wesaiqê xwe yî em bêjin bingehîn in. Dûrê yanî ev tiştana gava ku zelal bûn wê çaxê dibê ême tenê em li ser wan wan kar bikin, em hewl bidin Layîngeran ji bo xwe peyda bikin û xurt bikin û zêdetir bikin û wan kesê dudil jî yan jî wek dibêje gi ne me re ne wan qaneh bikin bi têz û daxwazê xwe. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazim Doktor Ridwan Badînî akademînas gelek spas ji bo beşdarbûna te. Her wiha di rêya Skypeê birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we.